Tê rabe jinkê ji xwe re bîne birayê min û ew jinê rabe bikeve nava wesfê mala bavê xwe bidî. Bavê min heft berx li erdê dan di rojê cejn û daweta de. Bavê min mêrxaskî bi heft mêra ye. Birayê min xortkî wekî delal û li hevhatî nine keçikê gundiya, keçikê bajar tev de li ser dîn û har dibûn, hatin bi saeta li devê dêrî disekinîn. Diya min xatûnik wek wê nina. Diya min karê 150 mêvanî bi hev re bi nan û av dike birayê min û xweha min heyfa xweha min goma xweha xwe daya pîskî mêra Fatima Mexribî ya. Lê gote jî got diya min yan xweha min yan mala bavê min kemêr. Wilo madê xwe kê wilo wek tu bê bi çavkî çûk. Ew bi xwe saqit keça saqitaya. Û bavê jê saqitir e. Û birayê wê hêj wê û bavê wê saqitir e. Û li ser dayika wê tişkî nabêjim qurbana çavê we. Rihê min. Wexta got pîrekê wilo wesfê mala bavê xwe da û mala bavê min û birayê min û diya min û xweha min û nizanim çi ew di çavê xwe de û di dilê xwe de mala bavê te biçûçik dikî. Te fêm kir. Wek tu bê xwe gelkî baştir dikin, dilê xwe de xwe layîqê wê malê nabînê qaşo te fêm kir. Di her her dinya û alem mala bavê te nas dikî, sêwîk û sêwertala ji Xwedê re nelazim. Di her pirreka heram.